Îro rojeke ku em dixwazin hinekî. Di hevdîtineke rawêjkar de hejmarek ji rewşenbîrên Kurd ji Rojavayê Kurdistanê li gel ciwan û jinên Kurd guftûgoyeke fireh derbarê rola wan di civak û siyasetê de li bargeha Komeleya Hêlîn li bajarê Êssenê li Almanyayê pêk hat. Di hevdîtinê de axaftin li ser çawatiya beşdariya rewşenbîr, ciwan û jinan di mekanîzma standina biryara siyasî de li Rojavayê Kurdistanê û pêwîstiya destpêkirina şoreşeke nû ji aliyê qada rewşenbîr ve çêbû. Gava pêş herî pêşîn ji bo şewreşeke kurdî, şewreşeke di ku de? Şewreşeke di raman de, şewreşeke di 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 mejiyê de, hişmendiyê de, şewreşek di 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 awazê di di şêweyê şêweyek mirov pê dirame. Ji ber ku em dibînin heta îro civata me civateke nemeyandiye mixabin em dixwazin civata xwe ji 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 diwarê rexneyî de de derxin û rexne jî bikin û ji niv re têxin pêrastiya di herî dawî de ji bo ku em bigihên dîrokeke baş. Di hevdîtinê de jinên Kurd cihekî taybet standin û li ser rola jinê di pêşxistina civakê de axivîn, nexasim piştî ku jina Kurd bi awayekî fireh kete nava şer û siyasetê de. Ana ez gelekî kêfxweş im vê kongerek wilo çêbibe û xasten direkizîn ser mewdûê pîrekê û xorta û vana her du deaimê esasîn ji ji teqed pêşketina mirov di yanî te nas kir bes belkî şeklek am min nedî ino terkîz çêbû ser pîrekê belkî ez ew ez tenê ser ştexilîm bes wek dibê ne emel ino ino anha di celsa di dua di terkîzek belkî bêtir fokus bêtir ser hebe. Hin partî û rêxistinên Kurd û Kurdistanî beşdarî vê hevdîtinê bûn û destê alîkariyê ji rewşenbîrên Kurd re vekirin û di heman demê de doza hevkariyê di navbera partiyên Rojavayê Kurdistanê de kirin. Hevkariya me sinûrdar e. Me mudaxila çi beşê Kurdistan ji aliyê siyasî de nakeyn û eger her harîkariyekî wan ji me bixwazin û ji îmkanê me de be, me hat dikanîn harîkariya her çar parça Kurdistanê bîn û ew weke erka Hizba Demokrata Kurdistanê Îranê dibînîn û min dîsa ji tekîd dikim bi wî mercê nebe mudaxilekirdin ji umûratê wî beşên Kurdistanê de. Li dawiya civînê hin name û birûsknameyên pîrozbahî û piştgiriyê yên ku ji aliyê gelek nivîskar û rewşenbîrên Kurd û Ereb ve hatibûn şandin, hatin xwendin. Tê zanîn ku ev hevdîtin tê li ser gelek xelekan bê lidarxistin. Di nav vê hêlemêl û nakokiyên di navbera partiyên siyasî de li Rojavayê Kurdistanê xeleka wendayî ya ku rewşenbîrên Kurd in, dixwazin nêrîn û bîr û boçûnên siyasî ên van partiyan nêzîkî hev bikin. Meksîm Îsa Orient News, Essen.